Niha li ser mehkema ku Tirkan vekirî ji bo ew 2014 gelê Bakur ku alîkariya Kobanê kirî mehkemeke giştî hatê vekirin. Di nêv wan de yek jê Selahedîn Demirtaş e jî. Dema ku em niha lê binêrin ew dema hane ku miletê Bakur bi hestên xwe nazik, bi wijdanekê wek dibêjin alîkariya vê derkê kirin. Çi bi madî, çi bi manewî, çi bi şexsî seferberlîkekê tevlî bûne ki xwe çêkirin. Yanî mere kane bibêje mesela miletê Bakur di sînorê bajarên Kobanê de xwe kirin mertal. Ji bo ku xatirê ku kanibin alîkariya vê derkê bikin. Bi roj şev li ser nigan bûn raketin tune bû yanî. Ji bo çi bû mesela wê demê tu nêrî dijminekî wekî DAIŞ, hovekî wekî DAIŞ êrîşkirinek xwe ser bajarê Kobanê hebû. Ca bajarê Kobanê girêdaneke xwe dîrokî bi bakur re heye. Yanî em di sînorê hev de ne, mesela di hidûdê hev de ne. Tu karî bêjî merlixiyak heye. Di alîkê de jî rihekî netewî Kobanê bi xwe me re kane be dibêje di şerê Kobanê bi xwe de rihekî netewî hate avakirin. Yanî kesî negot va ereb e, kesî negot va tirk e, kesî negot va ermen e, kesî negot va çerkez e, ne ewropî ye. Bi dehan kesên ewropî bile hatin vir şehîd ketin. Mana xwe ku mehkeme yani dewleta Tirkî ku seba wê çaxê vekirî we şerê ku di Kobanê de bî yani gereke dinya gî mehkemê veke mana xwe. Yani gereke mehkemeke dinyayê were vekir. Wê çaxê gereke mesela bêjin Kurdistana Iraqê ji mehkemê vekî. Gereke Ewropa li ser însanê xwe ku hatine vê derkê mehkemê vekî. Yani gereke dinya te mehkemeyê re derbas bê. Çira ku şerê yani parastina Kobanê hatî kirin. Ne yani ku mana xwe Tirk kiriye gereke dinya gî bike. Yani dinya gişkî alîkarî kir. Ne Tirka tenê kir. Yani gelê Tirkî tenê kir. Ama gelê Tirkî yani bi hesteke zêde bû. Xwe li sînor qelibandin, sînor nas nekirin. Têl şikandin. Me re kane bibêje. Mesela bi dehan kes hatin li Kobanê şehîd ketin. Me hevalek nas kir bi tizbiya wî nas kir. Dema ku hat tizbiya xwe desta. Heta niha jî mesela hîn wek dibêjin ew xwe nebîliye. Yani ji kederkê çawa ye hîn navê xwe nebîlî. Bi dehan kesê wer hebûn. Keçik mesela em bêjin keçên Kurd ji Bakurê Kurdistanê mesela hidûd Xwe li hidûd qeliband li ser hidûd Tirkan ewna şehîd xistin. Ew hebû. Ji bo wê dema ku niha em baş lê mêze bikin yanî dewleta Tirkiyê di merhela xwe îflasê de. Yani çi dike bi Kurdan dikane. Belkî me demakî berê jî yanî wek ewekê deng kir. Yani dewleta Tirkiyê mesela bi gazê kîmyayî tê Kurdan e, pê nikane ye, bi kuştinê cemaî tê Kurdan e. Yani di dîroka Kurdan de binêre mesela gelî Zîlan dixwazî, ti Agirî dixwazî, ti Koçgirî dixwazî. Yani ti Dêrsimê dixwazî mesela ku hîro çend rona 25 va meha derbas bû qetlîama mesela bêjin Dêrsimê bû. Yani Di di îbadetê re Kurd derbas kir. Kurdê hane ku mesela mayî jî bir çûn kirine perwerdan gotin vana Tirk in ne Kurd. Lê careke din he wekî şitlekê Kurd dîsa serê xwe rakirin û rabûn. Hîro Kurd dewa mafekî dike. Fe ji bo wê dema ku em vê baş dîroka Osmaniyan nas bikin, em ê kanibine ku Kurdek li kê derkê ji bo rihekî netewî ku lê bide ji bo Tirkan xetera mezin. Ji bo Tirkan xetera mezin e. Yani esle Tirk poşman bûye ku wekî li Ermeniya qetliameke cemaî kir yani hêjmareke Ermeniyan pir hindik hat hiştin li Kurdan wergan nekir. Yani ku li Kurdan mesela li gelî Zîlan 25 hezar însan kuşt ew na poşman bê hîn çira zêde nekuştî. Ji bo wê dema ku em vê tarîxa Tirkan nas bikin, em ê hîro Tirkan baş nas bikin çira dikî. Yani di hereketa me Kurdî mesela PKK de ku derket Bi dehê cara mesela cib ce qazê kîmyayî şixuland. Hîro mesela di vê demê niha de dîsa li çiyayê Kurdistanê mesela li Metîna, li Garê, ew li Avaşîn dîsa mesela operasyonek dest pê kiriye. Di vê operasyonê de mesela ew çeteyên Sûrî ê qal û esas li hember nîzama Sûrî rabî ku Tirkan destê xwe dirêje wê kir gî ji bo xwe birin perwerde kirin li Azerbaycanê, li Lîbya, li gelek ciyan pê şer dike niha jî li çiyayê Kurdistanê bi wan şer dike. Mera vê kanê dema ku tu vê de baş bifikirî ji bo wê mesela em bêjin hîro ku li ser HDP hemlak dest pê kiriye bi giştî girtinekê dike. Yanî her care bi nêvekî dike. Her care bi nêvekî dike. Vê care jî ji bo Kobanê ye. Yanî îdî heyîrê çi bike? Mesela hîro çend rûnena elan kiriye dibê gereke Îsraîl sefaretê xwe ji vir derxîne. Şerek li hember Îsraîl elan kiriye. Bi piştgiriya Qudsê, li Qudsê zilm dibe ye. Tu zilma ku tu li gel dikî binêre. Mesela di alî sehafiyan de derket dewleta yekemîn ku zilm li sehafiyan tê kirine. Heqê sehafiyan tê xwarine. Sehafî tê girtine, tê kuştine, tê talankirin. Îsanekî li Tirkiyê bêje ez siyasetmedar im tê kirin. Mesela tê bîra me kesê me emir mezin me re pir cara digotin. Digot mesela li Tirkiyê tu şirîteke kurmanciyê adî ku kê vêxînî ye. Digot gereke tu îbadetê re derbas bî. Yani ew mala gî were kuştin. Yani gotin mesela hetanî wê çaxê miletê bakur digotin çi digot ku kê kurmancî şorê bikin gereke teqê xwe bigirin, qapê xwe bigirin. Yani ji tirsekê bû ku dîwar wê here li wan axbaran bikî. Yani tirseke winî nê mileta çêkir. Yani ew wek dibêjin ez vê niha baş zanim ku Tirkî di di poşmaniyakê de çima îbadeta Kurdan temamî nekir jî. Ji bo wê hîro ku çi ji dest were bikî. Yani hîro mehkeme ji bo Kobanê vekê ye. Wê ne tenê vê jî bikê. Mesela niha ku ji dest bata yani hinek qanûnê navnetewî hene ku hîn jê hesaba dike heye. Ku ne werba belkî mesela em bêjin wekî dibêjin a di vê demê niha de îbadeta cemaî jî çêkir û kir jî. Di 2015 de bû ku xweşik tê bîra her kesî. Mesela Xortên Kurd rabûn gotin em dixwazin wek îstiqlaliyeke xwe çêbikin. 2015 û 2016 bû. Li li ew ê çi çêbû? Li wek dibêjin li Cizîra Botan, li Sêbînê, li Amedê, Sûrê kes tê de ma. Tev hatine kuştin. Heta hindir honik nebû li hindirê Nisêbînê de di hindir binyatekê de Kesê hane ku dixwastin, xortê ku dixwastin wekî istiqlaliyeke xwe çê bikin, ew jî mafekî xwe bistîne, ew xortan di hundir binyatê de dişewitandin. Yani îdî ji vê wehşiyetê bîtir mere nikare ti navî li Tirkan bike. Tirk, ku tu kê bêjê Tirk, dewleta Tirk, mere kane vê bîne bîra xwe. Çêbûna ji hovîtiyekê ye. Ji wehşiyetekê çêbûne. Bînê mesası dîme ku çaxa ew heywaneke te dî dema ku xwînê nexwe dimrê. Tirk eger ku zilmê neke wê bimrê. Yani ji zilmê re çêbûye ku bike. Fe ji bo wê jî Yani em li vê derkê bi navê xwe bi navê gelê Kobaniyê Em van nêzikbûna dewleta Tirkî şermezar dikin û em ban dikin. Yani em dewleta Tirkî re vê dibêjin. Yani tu bi kuştinê, tu bi qirkirinê, tu çi jî bikî, tu bi girtinê, tu mehkema însanan, tu bi hezaran însan di hepsa ke. Eger ku bi hepsan Teslîmbûn çê biba wê Mazlûm û Xeyrî û Kemal çê biba. Teslîm bibana. Fe ji bo wê em vê ji Tirka re dibêjin. Yani tu çiqasa têkî zîndanan jî, tu çiqasa mehkeman jî çêke, tu çiqasa hukmê hanî giran jî lê bibire, belkî tu kanibî sarbûneke di hinek nuqtan de çêkî, lê tu nikanî îrada gelan tune bikî. Bil'ekis temamen hîn bi wê hepsê meran xurt dibe. Yani eger ne Mazlûm û Xeyrî û Kemal bana, berxwedana zîndana ba, belkî ew qerara şer wê demê nata standin ku pkk gava panzdeh tebaxê dest pê bikira şer bikira. Ji me re kire biryarekê. Wa şehîdan kire biryareke Serok Apo vê dibêje. Dibê ji bo me kir biryar, kir emir ku em şerekî çekdarî dest pê bikin. Em xebata xwe mezin bikin. Em kongran çê bikin. Em pkk bikin pkk. Wê berxwedanê emir li me werkir. Ez bawer dikim wê va jî va jî ev girtina ku li Tirkiyeyê tê kirin. Ku Tirkiye niha hemle dest pê kirî ku her kesî digirê te alîkariya Kobanê kirî. Wê va jî bibe taliya dewleta Tirkiye. Çawa 2000 wek dibêjin em bêjin 1980 de berxwedana zindiyanan bû biryarekê ku PKK bû PKK ava bû. Wê di 2021 û pêş me de jî bibe biryarek ku êdî dewleta tunebûna dewleta Tirk be. Em di vê bawerê de ne. Yanî wê va biryarek be. Çiku êdî ne Kurd ew Kurdê berê ye ku serî xwe deynê bitirsê xwe hindirake bêje aman bira kes dengê min nebîsê. Ne jî dinya ew dinya ye. Ji bo wê dibêjin ha gotineke me Kurdî hê belkî di alî siyasî de gotineke nexweş be jî. Dibê çiqasa mişk dikore ew qasa heriyê bi serê xwe dike. Yani Tirk jî êdî vê dike. Ji bo wê jî em dibêjin ev êdî wê dawiya dewleta Tirk bê. Em gelê Kobanî ku çawa di dema herî tengav de ku gelê Bakur li kêleka me sekînî, em vê jî ji vir de silavê xwe ji gelê Bakur re dişînin. Ji çûk heta mezinê wan em tên çavê wan, bi dil û can wan hembêz dikin û em li vir dibêjin yanî em gelê Kobanî heta ku em sax bin em ê li pişta gelê Bakur ku çawa ew li pişta me bûn em jî li pişta wan in. Bi çi were xwestin em li kêleka wan in û em bi wan re ne. Û em wek dibêjin careke dînê her kesê dilxwaz, her kesê welatparêz, her kesê ku ji bo însaniyetê dil lê dide em wan bi dil û can silav dikin.